Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Ez îro behsa elementên block û inline bikim. Em herin ser malpera W3 School. Di beşa HTML'ê de werine ser HTML block and inline. Li vê derê hinek şiroveyên wan hene. Dibêje her elementeka HTML'ê formek xwe ya default ji bo display yan jî nîşandanê heye. Wek mînak paddinga wan yan jî em bêjin marjîna wan. Helbet em ji bîr nekin ku tiştên default em dikarin bi hêsanî bi xwe biguherînin. Û du taybetmendiyê din jî ji bo nîşandana elementan hene ku ji wan re em dibêjin block û inline. Yanî mijara me ya îro block û inline e ji bo nîşandana elementan. Em niha edîtora xwe vekin. Em paragrafekê terîf bikin, kopî bikin viya sê caran li vê derê. Ez vê aliyê hinekî mezintir bikim ku hûn baştir bibînin. Her wisa ez du elementên din jî li vê derê dayînim. Bila ev jî sisê bin wek mînak. Bi riya style em backgroundekî jî jê re dayînin bila tam xweya bike li vê aliyê. Em elementa xwe hilbijêrin û backgroundê jê re diyar bikin ev reng be. Û her wisa em ji bo elementa xwe ya din ku navê wê B bû em wê jî bixemilînin yanî backgroundekê lê zêde bikin. Bila ev jî ev reng be. Niha li vê derê ez dixwazim ferqa inline û blockê ji we re bêjim. Dema ku em dibêjin block yanî li vê derê em binêrin banatiya vê rûpelê bi riya vê elementê hatiye dagirtin yanî ji vê serî heta wê serî ev element li vê derê di nava blockekê de ye. Niha em li backgroundê binêrin baştir xuya dike. Ev paragraf ji vê seriyê rûpelê heta seriyê din ê rûpelê cihê xwe wisa girtiye û nehiştiye paragrafek din li kêlega wê wek li vê derê were rûniştin yan jî li vê derê xuya bike ji ber ku ev block e. Block çi dike? Wek mînak paragraf, defaulta nemayiştana paragrafê jî wek ku me got block e. Yanî ji vê seriyê heta vê seriyê bi riya blockekê yan jî paragrafekê tê dagirtin. Heger em li inlineê binêrin, inline çawa dibe? Inline li vê derê em dibînin ku banatiya rûpelê bi giştî nagire û dikarin li kêlega hev werin nivîsîn. Bi vî rengî. Yanî me li vê derê me sê paragraf nivîsîne û sê bold nivîsîne û bold yanî ev tekstên bold li kêlega hev hatin danîn ji ber ku pêşferza wê yan jî defaulta wê inline e. Yanî taybetmendiya wê ya ji bo nimayişdana elementê inline e. Bi vî rengî em dikarin hemû elementên xwe li ser du kategoriyan dabeş bikin, block yan jî inline. Wek nimûne em li vê derê dikarin elementeka din jî terîf bikin ku ew jî block e. Ev jî blockek e. Link jî bi awayekî default yan jî pêşferz wek inline tê xuyakirin. Em niha li vê derê çend linkan dayînin. Em vê jî kopî bikin. Niha li vir binêrin ew jî inline in yanî li kêlega hev cih girtin. Linkê me li vê derê li kêlega hev cih girtine. Xaleka din heye di mijara HTML'ê de ku me hîn behsa wê nekiriye ew jî meseleya dêbav û zarokan e. Yanî wek mînak li vê derê me niha badî heye û gelek element di hundirê badiyê de hatine nivîsîn. Yanî ev H1, P û B û A wek lînk ev hemû di nava badiyê de ne. Li vê derê em dikarin bêjin badî bav e û ev elementên ku di nava badiyê de cih girtine jî wek zarokên badiyê tên binavkirin. Vêca ji bilî bavbûnê li vê derê tiştek din jî heye ku em dikarin ji badî re niha bêjin konteyner. Yanî em dikarin bêjin badî konteynerek e ji bo van elementan. Badî hem bav e ji bo van elementan hem jî wek konteyner e yanî hilgir e. Em dikarin bêjin hilgirê vê elementê kîjan e? Badî ye. Hilgirê vê elementê kîjan e? Badî ye. Çima min behsa hilgirê yan jî konteynerê kir? Ji ber ku di meseleya blakê de dema ku elementeka me ya blak hebe, wek vê paragrafê yan jî wek vê eçiyekê, elementa ku kategoriya wê blak be, panatiya konteynerê dadigire. Yanî em li vê derê binêrin, niha ev element blak e, panatiya konteynerê dagirtiye. Yanî wek mînak li vê derê em dibînin ku ji vê seriyê heta vê seriyê ji ber ku badî ye, nava konteynerê yan jî nava badiyê dagirtiye. Loma jî ev xet êdî nikare li xeta jor yanî li kêlega viya were nivîsîn. Ji ber ku ev taybetmendiyeka elementên blak e ku panatiya konteynerê dadigirin ya jî tijî dikin. Lê ji bo elementên inline ev mesele cuda ye. Yanî elementên inline bi qasî naveroka xwe cih digirin. Li vê derê binêrin bi qasî naveroka xwe cih girtiye. Loma em dikarin gelek elementên inline li kêlega hev bibînin. Eger bê bîra we dema ku min behsa Formatkirina tekstan dikir. Li vê derê wek mînak paragrafek me heye. Em navê vîya jî bêjin lorem. Tekstek em li vê derê hilberînin. Niha ez dixwazim vê peyvê bi awayekî cuda bixemilînim yan jî bold bikim. Ez dikarim li vê derê elementeka inline dayînim, peyva xwe di hundirê wê de dayînim. Li vê derê binêrin, em dibînin ku backgrounda wê jî hate guhertin ji ber ku ev element elementa B ye, me elementa B bi awayekî cuda xemilandiye. Lê tiştê girîng ev e ku inline e yanî ji xetê derneket. Yanî xetek nû li vê derê neda destpêkirin. Wek mînak paragraf tên ji xeteka nû dest pê dikin lê em dibînin ku elementên inline ne wek blakê ne û bi xwe dikarin di nava layinê de yan di nava xetê de cih bigirin. Du tagê din hene ku gelek girîng in û di nava hemû HTMLan de kêmzêde mirov dikare bibîne, ew jî ev her du tag in, yek div e yan division yan jî beş, yek jî span e. Ez ê mînakekê binivîsim û em bibînin ka em çawa dikarin vina bi kar bînin. Niha em hîn bûn ku meseleya block û inline gelek girîng e. Dema ku em tageka nû dibînin yan jî elementeka nû dixwazin terîf bikin, dîsa ev pirs tê hişê me, gelo ev element inline e yan jî block e? Wek mînak li vê derê niha div heye, gelo div block e ya inline e? Helbet li vê derê em dikarin bi riya CSS'ê rahettir vê yekê bibînin. Wek mînak li vê derê ez tiştekî binivîsim. Ez dikarim stylekî ji lê zêde bikim ku backgrounda wê diyar bibe, navê wê div bû, color ev reng be, rengê bej be. Ev element jî block e. Yanî em dibînin ku hundirê badiyê ji vê seriyê heta wê seriyê girtiye. Loma jî block e. Niha me bi hev re dît ku em çawa dikarin bibînin ka div block e ya inline e. Em dikarin bi heman rengî spanê jî biceribînin. Wek mînak li vê derê span heye. Mala we. Û em dibînin ku li vê derê jî helbet mala we zêde bû. Em stylekî ji lê zêde bikin bila backgrounda wê diyar bibe. Ji ber ku background rahettir dikare me haydar bike. Span, background color, bila ev jî bej be. Tiştê li vê derê xwe ya dike ev e ku elementa span inline e, ji ber ku panatiya konteynerê yan jî badiyê bi giştî negirtiye. Em dibînin ku tenê bi qasî teksta xwe li vê derê cih girtiye. Eger em vina bidin ber hev yanî muqayese bikin malpera me, malpera me yan jî div ji ber ku elementeka block bû panatiya konteynera xwe yan jî hilgirê bi giştî girtiye. Lê ji bo mala we ji ber ku ev element span e, Spanê tenê bi qasî naveroka xwe yan teksta xwe cih girtiye ji ber ku span elementeka inline e. Em rûpela xwe paqij bikin carekê, hundirê badî bila tiştek nemîne. Her wisa em stylê xwe paqij bikin. Li vê derê ez dixwazim bêjim ku niha fonksiyona div û spanê çi ye. Wek mînak, divek me heye. Dema ku em rûpela xwe bixwazin dabeş bikin, wê çaxê div bi kêrî me tê. Yanî em dikarin divisionekê li vê derê hilbijêrin, yekê li vê derê hilbijêrin, yekê li vê derê. Beşên rûpela xwe em dikarin cuda cuda bixemilînin yan jî stylan lê zêde bikin. Ji ber ku div bi xwe rola konteynerekî li vê derê digêre, konteyner ya hilgir dikarin bi awayekî cuda werin xemilandin. Em mînakekê bi hev re binivîsin bila mesele zelaltir bibe. Elementeka me heye navê wê H2 ye. Her wisa paragrafek heye. Di hundirê vê divisionê de yan jî vê divê de du element hene, elementa H2 û P. Yanî ev div niha konteynerek e ji bo van her du elementan. Her wisa body konteynerek e ku em dikarin çend divan yan gelek elementên din di nav wê de terîf bikin. Wek mînak ez dixwazim du dîvan çêkim. Niha du beşên me hene yanî du dîvê me hene û her wisa ez dixwazim vina bixemilînim. Ez li vê derê klasekê terîf bikim pêşî bêjim container li vir jî ez dîsa klasekê bidimê li vir jî bêjim container. Niha ez dikarim CSS'ê lê zêde bikim yanî stylan lê zêde bikim. Eger bê bîra we dema ku me dixwest klaseka CSS'ê hilbijêrin li vê derê Pêwîst bû em nuqteyek binivîsin, paşê navê klasê binivîsin. Di hundirê kevanê de em dikarin êdî stylên xwe lê zêde bikin. Wek mînak ez dixwazim backgroundê biguherînim, rengek din hilbijêrim, bila rengê bej be. Li vir em binêrin du div hene yan jî du konteyner hene, me her du bi hev re xemilandin. Helbet em dikarin borderekî jî jê re diyar bikin, bila 5 pîksel be, solid, û rengê wê jî bila sor be. Em margînê jî terîf bikin, bila her du konteyner ji hev werin cudakirin. 30 pîksel. Her wisa em dikarin paddingê lê zêde bikin. Bila ev jî 10 pîksel be. Her wisa em dikarin border radiusê jî bidinê. Bila ev jî 10 pîksel be. Bila ev goşe jî zêde toj nebin. Wisa girover xweştir e. Vêca me behsa spanê jî kir. Niha wek mînak li vê derê tekstek me heye, yanî paragrafek me heye. Em dixwazin van her du peyvan mezin bikin yan jî rengê wan biguherînin yan jî bi awayekî ciyawaz bixemilînin. Em dikarin bi riya spanê ku elementeka inline e vê yekê bikin. Em dikarin li vê derê pêşiyê spana xwe terîf bikin, em bêjin span û di nava spanê de teksta ku em dixwazin wek ciyawaz were xweyakirin di hundirê spanê de binivîsin, paşê klasekî li vê derê terîf bikin, em bêjin klas bila taybet. Paşê em dikarin li vê derê klasa xwe bi riya nuqteyê peyda bikin yan jî hilbijêrin, klasa me çi bû? Taybet. Niha kevanê vekin û li vê derê em background color jê re terîf bikin, bila ev reng be. Her wisa em dixwazin teksta xwe mezintir bikin, text transform uppercase. Niha li vê derê binêrin, teksta me hem mezin bû hem jî backgrounda wê bi awayekî ciyawaz hate xemilandin. Vê tekstê jî bi heman rengî carek din bixemilînin, em li vê derê pêşiyê spanekê bidinê û di nava spanê de li vê derê teksta xwe dayînin û li vê derê jî em klasa taybetê bidinê. Niha li vê derê binêrin, her du divê me jî wek hev xuya dikin û li vê derê ferqa divisionê û spanê jî tê xuyakirin. Ev jî mijara me ya îro bû. Heger meseleya div û spanê hîn jî ji we re ne zelal e û tam di serê we de rûneniştiye, em ê carek din û helbet gelek carên din vina bi hev re binivîsin û dubare bikin. Lê tiştê girîng ev e ku hûn dilsar nebin û li gel min binivîsin, bi xwe hewl bidin van tiştan dubare bikin, tiştan biguherînin, tiştan lê zêde bikin, kêm bikin. Ev malpera ku min nîşanî we da, malpera W3 School ji bîr nekin, gelek tişt li wê derê hene, hûn dikarin bi hêsanî bixwînin û bi kar bînin. Gelek spas ji bo guhdariya we. Eger ev ders bi dilê we ne, ji kerema xwe li kanalê bibin abone û her wisa kanalê bi hevalên xwe bidin nasîn. Bila bigihîje destê kesên ku hewcetiya wan bi van meseleyan heye.